هەڤال نێژا ez dixwazim îro ser mijarek muhîm sekinim hinek cî hene lazim telefonê me re bêdeng be yek jî mizgeftê camiyê ser li mêjeyê a da civînê Asya jî lawaboyê daşîre me re derin mizgeftê ya jî me dest li mêjê dikim muzîkên lê dikevê me re ji li mêja xwe tişkî fêm nake a da jî civînê taybet hebin me re xwe tawir tişkî muhîm dipeyve tu lê ne muzîkek lê dikevê dîqata me re bela divin me nizam me çi dipeyve Asya jî ve cê lavaboyê me re derin mixabin cara telefonê me re de îlahî milahî heye me ve cê dilê dikevê tişkî nexweş derdikeve olê ez dixwazim mînakekê jî bidim vê rojê em rê de çû derekê min navîgasyona xwe vekir bû ciyekî molayê jî em sekinî ji bo lavabo vir duê de em daketin em çûn nabê wir jî sinyal wen dadibe û telefona me dest pê dike divê jî GPS sinyalê qayboldu GPS sinyalê qayboldu GPS sinyalê qayboldu ne dibû em rabin ne dibû em bigirin em warê hetikê rezîl bû ji bo vîya wî muhîm e sê cî heye lazim me telefonê me re bêdeng be yek li mêj mizgeftê yek civînê yek jî lavabo daşîre erê hevano heta vîdeo dinê emanetê xwe dabin